روژێکێ خۆرتێکی بناوێ خالص دikeve nav rezê mala apê xwe. Di jiyana gundîtî de kê ji rezê kê çend gurşîtirî jê kiriye ne girîng e. Kes ji bo têrxwarinî li dijî jêkirina gurşiyekî tirî dernakeve. Lê amojna xalis jineke gelekî bi teşqile ye. Çawa ku dibîne zarokek di nav rez de ye dibêje ha ho dîsa rez talan kirin. Bi qerepere û hewara amojna wî şemê re xalisê te ji nav rez direve. Gurşiyê tirî bera nav bena rez dide û xwe di ser benê re davêje. Lê şemê xwe digihîne wî û hişk bi kurika stûyê wî digire. Te çi dikir kuro? Te çi dikir? Ka bêje? Zû. Lawkê reben ji tirsa dibêje wele min guh xwe dikir. Lê amojna wî bawer nake dibêje ka te li ku dikiriye? Nîşan bide min. Li ser vê yekê lawik amojna xwe li nav rez digerîne. Lê tu tiştek tune. Şilahiyek jî tune ku bêje aha min li vir mîz kiriye. Tenê rastî tersên kerê dibe. Lawik çawa ku çav li tersan dikeve bi kêf xar dibe û dibêje aha vaya min li vir kiriye guh kiriye. Lê şemê dîn dibe bihêş dibêje ma tu henekê xwe bi min dikî? Hey tu şikesto ev tersên heywên in ma ez cahil im. Xalis di derb û lix de bersivê dide ma te hişk ku wekî însanan bikim.